Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan sad, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe Êvara Badînan. Bîneran destpêkê ez lêborînê ji hewe dixwazim ber gîrobûna vî demî bi çend egereka bû ku em gîro bûyn lê her çaw bîtin bernameyê me berdewam e. Ev rûke bi mêvandariya Doktorê zor hêja Doktor Îbrahîm Ehmed Simo endamê Perlemanê Kurdistanê. Babetê me yê ev rûke anehiya xwedê dê girêdayî bîtin bi Perlemanê Kurdistanê ve û karakirina perlemanî. Çawa em dişên careka dî perlemanî kara keyn? Kêşeyê di nav perlemanî de boçî hind dirêj bûn, boçî gihişte vî heddî ku perleman hosa bête rawestandin? Kî mifadar e ji karnekirina perlemanî? Heger welatekî yan em bijîn herêmeke wekû Herêma Kurdistanê perleman hebît û kar nebît, yê bi kara nebît ew perleman e. Baş e, xelk çawa dê temaşeyê vî herêmê ketin û çawa dê baweriyeke mukim bi herêmeke wekî Herêma Kurdistanî nin di duayê roj de? Ev pisyar e û çendîn pisyarên dî yên wekî va. Anahiya xwedî dê digel diktorê berêz hêne giftûgû kirin, hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyare hewe bî dê te gengeşe kirin. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sere serçava ev rû bû êvara Badînan. Spas e bi rastî ez daxwaza lêborînê dikim ku egerê egerê gîrobûna bernameyê ez bi xwe bûyme da kes wê gileyê li li qenalê neket. Herê sax bî doktor. Baştir e ku bo xelkê me ron bid ku sebebê wê ez bûyme. Herê sax bî doktor. Memnûnî tê me. Babetê perlemanî bi rastî gelek va çend roja tête wirjandin taybetî ku em dizanin ku ev demeke babetê cora corê têne pêş. Îca babetê tawepeymaniya du layanê Siyasî. Em bêjin Yekêtî û Goran eger muhletê bidene min jî min bi xwe wekû Brahîm Simo min çu cara Goran nedîtiye wekû hizbek, wekû bizûtneweyek. Min hemî gava seht kire Goranê Yekêtiyê. Yanî ne tiştekî xerîb bûye bo min ku ev halete rû dayî. Geleka siruştî ye. Bes baştir diyar e jî li encamê hindê ku şîna bêjin Goran careka dî zivirî baweşê Yekêtiyê. Yekêtiyê vê carê bi rûyekî spîtir û perdeyek da ber çavê di Goranê, ê xistet qalibekî hindê da ku belê em te bi bizûtneweka Goran û hizbeka siyasî dizanin û da hevpeymanekê bigirêdin. Eger ne wekû dîtina min a şexsî renge bo cara yekê jî ev bi vî rengî tê tewirjandin. Min heta nike jî xwe di perlemanê jî da û berî ka va qeyrana jî da min çu cara Goran nedît wekû Goran li ber hindek muhtayata. Êk tenga ew ê li goran de aciz bibûn ji ber hindeke gerê serekîş yekêtiyê dûr ketin, bi zûtineweyek çêkirin. Wel encamê perlemanê bi xwe jî de eger tu lêk de ev li hemî babetê nevêt ku hestiyar çi cara dengê di goran veder nebûyne ji dengê yekêtiyê. Tenha bi danana serokê perlemanî nebît heker li bîra te bît. Ne belê, Roja ewilî. Danana serokê perlemanî Ewa ray li ser Yûsif Goran hew, Doktor Yûsif hew. Hewa heşê kirin li digel hebû. Na, na, me li wê çendê ku îtîfaqeka hemî, hemî layanê siyasî me îtîfaq kiribû ku belê eve dê bite serokê perlemanî. Bes cihê daxê bo hinkê fraksiyona Yekêtiyê pêgîr nebû bi dest bilindkirina xwe ser Yûsif, Doktor Yûsif eger ne serkirdatiya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li coreyê wê îtîfaqa siyasî ewan teblîxa fraksiyona xwe kiribû ku denga bidene Te çi xwendin heye bo ew roja hal roja evroke ku ew roja êketiyê destê xwe bilind nekirî bo Doktor Yûsifî ba babet her çû ser wê lê belê. Û heval wê rojê hemiya jî digotî êketiyê xeletî kir evroke Ez vê gavê jî dibêjim eger tu lêk de ez vê gavê dibêjim êketiyê wê rojê xeletî kir çunku îtîfaqeke siyasî hebû di navbeyna layanê siyasî diviya heme hemiya pêgîrî Bes pê îtîfaqa êketî gel nebû hewa îtîfaq gel goran kir bû Ez Partî Demokratîk Kurdistanê îtîfaq gel goran kir bû ku hikûmetekê û perlemanekê Belê tamam. Îtîfaqeke siyasî hebû di navbera layanê siyasî ser rayê wê îtîfaqa serzariya partî û goran bo wî wextî. Serzarî aniya gelek kom piştî gelek kombûna dikir. Ez çê min mîdya hewa bêjim bila ez hez kem wê îtîfaqa ku resmiya îmzakirî bila goran jî yanî partî jî bila bînte xwarê çu tiştê wisa nebûye îtîfaqeka Duqolî bûye di navbera Ya çar sala hewe kiribû. Çar sala bû ku çar sal çar salê aram, çar salê xweşiyê, çar salê başiyê. Tu çawa qelem bidey? Ne. Tu ez ez ê tiştekî dibêjime te wextê layanê siyasî îtîfaq kiribû kî bite serokê Encûmenê Wezîran, îtîfaq kiribû kî bite cêgirê serokê Encûmenê, îtîfaq kiribû kî bite serokê perlemanî, îtîfaq kiribû kî bite cêgirê serokê perlemanî. Li wê îtîfaqiyê bo wê lehzê bo wê bîstekê yekîtiya xelet bû. Bo wê bîstekê. Eger ne. Ne xerîb e jî li Yekêtiyê, ne xerîb e li lanê siyasiyê li gel rêz û îhtiramên min wa ku la merkeziyetê di xwe re dibînin nav layenê di xwe yê siyasî ku renge li rûyekê wê di nav xelkekî me de bi şaristanî bête li qelem dan lê ji layenê dîtirê siyasî ve bila em ji wê jî nekin partî partiyeka em pêgîrî merkeziyeta partî ne yanî em hemî kadrê di partî pêgîriya wê dikin. Pêgîrî du hebûn in. Layeneke îtîfaqeke hebû navbeyna partî û goran. Layenê dîtir îtîfaqek hebû ya pêncqolîya navbeyna hemî hizba de çawaniya dabeşkirina perlemanê, hikûmetê û van layana. Layenê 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 danana serokê perlemanê, cê serokê hikûmetê û cêgirê serokê hikûmetê eger tu lik de ve partî gelek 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 xwe xistet bin wê îltîzamê ve ku ku dengê berêz Qubad Talabanî çend bin, ber dengê Nêçîrvan Barzanî çend bin, dengê serokê perleman yanî partî ser sedê em çên bêjine te tu bilê desta nebin Tenfîza tenfîza wê îtîfaqa pêncqolî kir ya di navbeyna layenên siyasî de hatiye kirin. Hate hatiye kirin. Eva dîtir perleman dê çawa kara kevit renge bi mebesta serekiya. Baş e, ez pisyarê li cenabê te bikim. Ekîd mebesta serekiya we. Madem partî 100% ew îtîfaqa pêncqolî cê be cê kir û eda kir heta dîwayê dîmayê, boçî hîn neşiyan îtîfaqa duqolî cê be cê bikin? Aha. Îtîfaqa duqolî, derketin ji prensîbê îtîfaqa duqolî, siyasetê de geleka siruştî ye. Geleka siruştî ye zû tu ev rike dê me bazareka heyî. Me bazareka heyî. Layenek ji me layena pêgîr nebit, me bi qenaet zanî em zî pê hesiyan. Eger tu bê rastiyê ez êk ji wan kesa bûyme, ez êk ji wan kesa bûyme. Ne ez gel îtîfaqa partî û goran bûyme û renge ez bo çil mîdya hawe jî dibêjim çunku ev mewqifê min bû. Ne ez gel wê bûyme. Û ez gel wê îtîfaqê nebûyme. We ez heta mesûl im şaxifna xwe eyn li bernameyekê ez bêjim aha li vê bernameyê êvara Badînan de ez gel hindê de nebûm jî ku Goran jî nav hikmetê de bit. Goran û Komela her du nav hikmetê de nebit. Û eger tu hêj te biçê ve ez hema li gel de nebûm Komela di nav de bit. Komela di nav de bit. Bo, Ev eger çi bû? Bîr û boçûnê tu mebûyne. Bes ekî divê Çunkî bîr û ne, boçûnê bîr û eger boçûnê bû hene. dibin, bîr û boçûnê dibin, qenaatê dibin ne mumkîn bû. Ne mumkin bû ev ê ku şari'ê Silêmaniyê li hevdeyê Şibatê azirandîn û ew bi dirûşmê qelew danayîn ku mirov avahiyekê mezin ser ava ket. Nexasme wekî dibêjin goran, nexasme komel e. Yê girtû mewqifê tu yê tu wazih in Çimku siyasetê de. taradeyekê xelkî gotê hate digel partî lewma tu dibêjî mewqifê tu yê baş bû. Yê dikê? Ne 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 ne. Yê girtû. Yê girtû mewqifê tu yê heta ev roj jî, heta ev roj, heta ev roj jî Û ez xwe canibekî veke tu lêk deve girtiyê şoleka baş kir. Ne ku min Dirêjaya mêjûyê de tu dibînî mewqifê tê girt wê baş bûn wek ku dîtina te wek ku endam parlemanekî Dirêjaya mêjûyê belê eger eger tu berşîvê min ê şexsiyê pişt mîdyayê bixwînî ez yek ji wan kesa bûme destpêkê min digotî Yekêtî û Partî derece êk da hikûmetê teşkîl ken Ev êdî bila mîne muaraze. Eger Yekêtî neyête ber barê Partî, ez muşecî im çi şiklî ê girtû li gel Partî û Yekêtîyê bêne binbarî. Ew bû Yekêtî Niştîmanî Kurdistan nehate binbarî, gotî bê sazan em nayên. Ev e mewqifê wê bûye, yê serîh bûye li ser zarê gelek endamên Mekteb Siyasî ya Yekêtîyê. Wextê Partî roja êkê silav kiriye Yekêtî Niştîmanî gotiye silav bira da em û hîn pêk ve hikûmetê teşkîl ken. Yekêtiyê cewaba partî da gotî bi sebeyî sazana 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 niştîmanî em nayêne di hikûmetê de. Eger çi bûn tu dibêjî êketî berhengê wisa hizir kir çinku hemî postên giring destê Partî Na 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 Demokratî na Kurdistan bawer ve bûn bike dîmayê hizir kir ku dê her welêt. Yekêtiyê Bes êketî gelek bi ya qanûnî digotî yanî em dê pişikdarî di hikûmetekê de keyn ku bi goreyî Kursiyên me heyîn yanî ne zêdetir. Yekêtî Niştimanî Kurdistan bo hingê û heta îmzaya vê domahiyê ya Yekêtiyê li gel li gel Goran li gel Goran ji bîr neke Yekêtiyê çi nediviya şari'ê Silêmaniyê ji dest bidet. Çunku te bivê nevêt bir bira Yekêtî Niştîmanî Kurdistan Baş nebû ma tu bîn tiştekî xirab bû hatiye kirin. Renge renge gelek birader vê pisyarê dikin ez ço ço Ew nabînim ku tiştekî mezin rûy dayî, çunkî ne tiştekî xerîb bûye Goran bête gel Yekêtiyê. Bête gel Yekêtiyê. Û ev e bo Silêmaniyê baş bû, bo ser senterê Silêmaniyê. Boçî bo Herêma Kurdistanê piştî baş nabî? Boçî îtîfaqa stratejî ya partî û Yeketî baş bû bo Herêma Kurdistanê? Boçî ev e jî wekî wê baş? Em ta qelem deyn yanî wisa bo dilxweş nabî pê. Du tişta têkel neke. Îtîfaqa stratejîya partî û yekêtiyê mumkin nîne tu muqarene bikeyî bi êkgirtina çi ye bijîn hevpeymaniya di navbera Goran û Yekêtiyê de. Eva partî û yekêtiyê ji encamê Bereyê Kurdistanî piştî peydabûna şerê birakujiyê, şerê birakujiyê da were zanî partî û yekêtî çend dawastey ser wê îtîfaqa stratejiyê salat emrê dibîn heta heta tehrîma şerê birakujiyê tê de hatiye kirin. Yanî tu bêjî em hingel ê ku dikujîn heta îtîfaqeke dî têne ve em dest xweşiyê dikin. Du layenê siyasî yê ne xerîb ji cismê wa jêk, ne ji xerîb ji cismê wa, teserrufê to, helsûkewtê to, tesrîhatê to, mîdya wa, îlama wa. Du birayet êk. Du birayet êk bi xwe dilê wa jêk ma pê xwe pêk hatin. Pêk hatine be. Dîsa ve evel li hemî mihwera da tu dibêjî destxweş. Dibêjî destxweş. Bes tu bê îtîfaqeka stratejîk ku wextê wê ne ev e, em ê tatin ka da perlemanî kara dikin. Tu bê îtîfaqeka navxweyî ya navbeyna xwe û layenekî diyê siyasî tu Tu ferz key ser îrada miletê kurd û tu bêjiyê xala yekê û duyê û siyê û dehê û pazdeh û şazdeh û hevdeh ew reng e bo xwe di nav xwe de bibine yek. Bi xwe bi xwe wê bikin tebîî ye. Bes ew bên ferz kin ser miletê kurd ew neşên wê ferz kin. Tiştek di navbera dua de çê bes ne mulzem im kevme bin barê wa. Ne ferz nekiriye ve tenê gotî her kesekê bêt bête tê de okey. Ez ne mulzem im jî yanî yanî bawer bike ez şiwa mirovêt gelek mu'tedil im, ez şiwa mirovêt muteterrif nîn im. Bes ez ne mulzem im, yanî wê gavê hizba min bêjte min ez razî me dê her du hizb pêk ve weko wefdekê ne def me, ez weko Brahîm Simo eger suala min bike ez dibêjim neken. Nehêne dev partî. Ez dibêjim nehêne dev partî her du pêk ve. Ez dibêjim çunkî her duka îlana xwe nekiriye bûyne hizbek. Her wextekê Yekêtî û Goran îlana xwe kirin bûne hizbek bin perdeya navê hizbekê hatin ew hingî hizbek ez ê qerara xwe dim ez ê îstîqbala wa kem ez ê gel wa rîn vexwarê ez ê danûstandinê kem. Bes ez cot Cot du hizb hêjta nebûyne hizbek, ez wekû partiyek ne wekû endamekî Perlemanê Kurdistanê ez îstîqbala wan nakim. Du pisyar li vêrê xwe gelek ferz dikin. Ez dê li ya yekê virayim. Ya yekê cenabê te li destpêkê gotî êketî bi rûyekê spî ve bin perdeyekê goran îne. Rûyê spiyek da goran, ne rûyê spî yekêtî. Rûyekê spiyê Ne yekêtiyê rûyekî spî da goranê. Da şexsiyeta wê bo wê parêzit, neşkênit çavê hindê da ku sibahî çiku zextek ser goranê hebûye, zextek ser goranê hebûye ji kadirêt wê yê di genc pitir, bara pitir û nexasme yê di serkirdatiya Riyekê spî da xwe an da goran. Da goranê, da goranê, da da goranê neşkênit li çav çav miletê Kurdistanê bêjtê tu wekû hevsengiya tu tu mirovekê xwedana 24 kursîka ve min û te careka dî em zivirîne êk. Pisyara divê birader jî li ser hêlê ye bes de ez vê jî bigehîn me cenabê te da ji bîr nekem çunku mirov hinde cara tiştî ji bîr ket. Diktor, Eynî ser çi esas cenabê te vê gavê dibêjîtin ez her duka pêk ve pêşwazî nakem wekû partî. Yanî bo çî em pêşwazî nakin? Bila piçek mecalî bide min. Bo çî em nabêjîn ya berê çû? Em ê berev rîfrandûmê çîn. Em ê berev dewletbûnê çîn. Şerê li ber dergehê me hemiya, qeyrana aborî, lêva vî xelkî xirê girtî hemiyê tê de xendiqî. Dê 40 partî kêm bît. Madem tu dibêjî weko partî ez nahê, ez qebîl nakim heke min bît. Baş e ez vê pisyarê te dikim weko partî. Dê 40 partî kêm bît heker bêjî tê goran, kerem ke tu were def min yan ez dihême def te. Yanî tu bêjî mişkîleyeka mezin çêbît yan jî mêjo yan jî mêjo rojekê ev ê lapera binivîsîtin û bi xetê herî mezin Bêjtin eve xaleka geleka mezin e bo Partiya Demokrata Kurdistanê di filan wextî de wextê kêşe çêbûy ew ê tenazil kir û hat ev kêşe çareser kir. Ez hez kem mîhwerê liqa çavpêkeftina me, ez hez kem bivîsim kadirekê pêşkeftûyê partî çi ku çavpêkeftina Babet welê hat. Belê babete gihande wê çendê Kêşe nîne ne welê hat. Sîfeta endametiya perlemanî cuda ye sîfeta ez kadirekê pêşketiyê bes te pisyar welê kir. Belê bo partî geleka siruştî ye û gelek cara ev mewqife hebûyne. Ku silav Goran, silav Yekêtî, silav filan hizb, silav filan hizb, silav filan hizb. Ji partî nayête xwarê. E cuda ye partî û Goran. Vê gavê ji dergehê, dergehê danûstandinê û dergehê silavbûnê û Goran bi xêr bê ser çava. Sibehî Goran bêt, bête îctîmaekê li gel partî biket, kobûneyekê dê partî ket. Bes Goran gel Yekêtî ye, Yekêtî li gel Goran bi navê hevpeymaniyeka duhizbî bê me nik partî. Bi qenaeta min wextê wê neyê munaseb e. Bes partî Li gel Goran rûta xwarê gelek siruşt ye, partî li gel Yekêtiyê rûta xwarê dîsa vedê zivirmeyê çendê çi ku Yekêtî û Goran nebûyne hizbeka siyasî ya êkgirtî. Babet her ew bû. Em dê zivirîne ve ser perlemanî lê da biraderî wergirîn kak Harîwan. Kak Harîwan êvar baş. Baştir se serê min. Destpêkê xirata me banê te dikem. Memnûnê te me bira, kerem ke. Wekî em wekî dibêjin di tarîxekê de mêjûyekê de li gorî miletê Kurd pêdivî yekirêziyê ye. Yekirêziya miletê Kurd e. Yekirêziya de hene. Pêdivî nake her hizbek an. Hizbeka desthilatdar an hizbeka bidî xwe mezin ke xwe yanî xwe danî desthilatdar û tasarruf bike ser hizbê. Bele. Yanî tenezulat hebe hizbek bo hizbekê tenezulatan da ku rast o rast bî. Ya dijî misan bi sorek bo berêzî heye. Bes çek dengê kak Harîwanî dirist ke niza wekî ewî di yekê de. Kerem ke kak Harîwan. Dibêjim çend pisyarek bo berêzê hene mêvanê we. Belê. Erê boç yanî wekî res yanî her roja ku sibêne Serok Barzanî yanî peyamek bi rast kirî. Belê. Got çixakî te herê got Serok Barzanî ku yanî hikûmeta Mîrê Xanûrî ew qas çixakî serdana layana an jî peyam Barzanî bangê dikire. Nizanim dengê kak Harîwanî her ez çi ebed tê nakim. Kak Harîwan lêborînê ji te dixwazim. Dengê te gelek ne durist tayî geştem. Bînerin em dişîne nav birê piştîngî dê vegerine timamiya bernameyê. Gel me bine min digel weyne. Bahîf her dem xweşî û cejn e. Ji bo cejn û helkeftên xweştir, çerez û şirînahî bi tamên baştir tenê li Bahîf bibîne. Bahîf tamtirîn e. Senterê Dîvan bo çandina pirçê. Digel wî sîstemê organîk yê çandina pirçê, Em li Kurdistanê bi taqîgehên taybet û pêşkeftî wê arîşê çareser dikeyn. Dohnê leşê wî kesî de tête cudakirin û berî çandinê bi rêya derziya tête bikarînan. Paşî dê bo wî kesî çandin hête kirin. Heft heta heşt demjimêra ew neştergerî tête kirin. Êk êket înîne derê û êk êket hêne çandin û demê pirş têt di demê du yan sê heftiyan de tête ve. Di şeş heyvan de dê biye xudan pirçeka sirûştî û dê genc bî. Senterê Dîvan bo çandina pirçê Dihok li avahiyê Nexweşxana Dihok ya taybet Nihoma Çarê. Bahîv, berhemên xomalî û cîhanî, reng û cûr bi tam û xweşiyekanî. Baştirîn çerez û şirînahî li Bahîv bibîne, li her dem û cihekî Bahîv baştirîn e. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû temamiya bernameyê. Doktor, di van kawdanên wekî ku vê gavê Herêma Kurdistanê tê de diborî, cenabê te jî agehdarî ser hemî heye ku zorbeya qeyrana ev rûke berûka malên me hemiya girtîne û xelkê Kurdistanê bêne ka em bêjîn firehtir tê de diborîtin. Heger parleman hebaya di va kawdanên wekî vê gavê de, tu bêjî çend şiyaba va qeyrana nermtir ket ser milên xelkî. Yan jî em bêjîn di va qeyrana de hebûna parlemanî, parlemanekî kara çendê giring e. Kak Bilbil, kes neşêtîn kara hindê biket bê perlemanî çend ciyawaz e bi wicûda perlemanî. Em hemî dizanin wicûda perlemanî çi riyekî dete Kurdistanê û nebûna perlemanî çi riyekî dete perlemanî. Ev e weko waqihal. Lê dîsa ve Tiştê seyr, min pê seyr, layenê siyasî, ez nabêjim milet, layenê siyasî we vê domahiyê jî cihê daxî ye piştî vê hevpeymaniya di navbeyna Yekîtî û Goran de ev denge nav Yekîtî ji de belav bibit ke en nema ku partî sebeb e ku perleman kara nakevin. Eve eve tîyoreka xelet e. Çunku vê tu ziviriye berîka pekeftina perlemanî. Vê tu ziviriye wê çendê. Yanî vê tu sehkeya waqi'ê berîka pekevna perlemanî çi rûy da, nozdê, 23, nozdê çi rûy da li perlemanî, ez di nav perlemanî de bûme, ez endamê perlemanî bûme, ez di nav, ev e ne mumkîn e. Yanî tu rabî babetekî em di şerê DAIŞ de, em di wez'ekî ew de tu bêyî babetekî porjînî û li kewalîsa kobûnewa bikey û bi serketinê di mezin qelem bidey û destê di xwe hosa bilind key û Sîlvya bigirî kak Bilbil yanî yanî bi xwe bi xwe bêna bêna îstîfzazeka sora sora sor ya van sê layan û nîva ê girtû. Îstîfzazê we lê hat ku perleman berê wî bide nema? Na, ji encamê kobûneweka nûênerên dewleta û hemî layenê siyasî bil îcma, bil îcma ez hez dikim gelek gelek terkîzê tu ser vê bikeyî û ez hez dikim bînerê me baş bizewirte vê çendê. Lêk deve di navbera pêncşembê, di navbera sê, sê, çarşembê de, sêşembê de û di navbera êkşembê de layenê siyasî Di wê kobûnewa heta berî berî spêdê hemî layenê siyasî û di gel wan jî da goran bi xwe di wê kombûnewê da nwênerê Emrîkayê, Brêtanyayê di van dewleta xiratê de hemiya bilîcma bi peywendîkirinê bi bi bizûtnewa goran û rêkxerê bizûtnewa goran hemiya bilîcma gotî belê bila kobûnewa perlemanî gîro bid bo roja êkşembê. Silav silav. Heta êkşembê. Em hemî layenê siyasî herêk vegeriya cihê xwe piştî danûstandinê marasûniyê dirêj. Me hemiya qenaet hebû, ez yek ji wa kesa bûyme, ku heta yekşembê dê mişkîle çareser bin. Çunku hemiya îmza kiribû. Hemiya gotibû bilanê. Hemiya gotibû bilanê û zimnî wa partî bi xwe jî. Partî bi xwe jî. Ew çi eceb e! Heta ji layenê hevalîniyê jî de me mecmua biradera gote Doktor Yûsif Serokê Perlemanê Kurdistanî îltîzamê bi wê îtîfaqa va layenê siyasî bike êkşembê. Êkşembê herin teswîtê bikin, denga biden, hewa çi divêt bikin. Îltîzamê pê bikin. Sor û sor. Cora berêz Doktor Yûsif ve mirovî dizanî fişareka mezin a li ser hey ku mesarê kobûnewê negihîne êkşembê. Çunku girêdayî layanekî siyasî ye. Xwe Doktor Yûsif mirovekî misteqil nebûye. Ez mirovekî misteqil nebûyme. Ez û mecmueka endam perlemana em ji cora Doktor Yûsif derketin min gota hevala ne mumkîn e Doktor Yûsif kobûnewê tecîl ket pêlte li êkşembê. Kewata li wêrê tecawiza wê urfê exlaqiyê siyasî hate kirin ku kobûnewe neçite êkşembê kirine pêncşembê. Taban ev bi xwe bi xwe şikandina wê mîsaqa layenê siyasî bi huzûra Emrîka û Brîtanya xirê dabûye. Heker pisyar. Heker li vêrê hîvya hindî bît ku hindek layen bo me kombûna bikin û me gehîn ne yek me parleman bo çi ye ew êk. Duwem jî di kîşî yasayê de hatiye ku berê serokê parlemanî û Encûmenê wezîran çend wezîreka bi deya mal. Di kîş yasayê de nivîsînek te heye tiştekî wisa heye? Ba di kîş yasayê de hatiye îtîfaqeka siyasî. Xeletî bi xeletî dê çareser bit. Ne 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 xeletî bi xeletî ne çareser bit. Ew wez'ê Silêmaniyê hatiye rûydan, ew girjiya kestiye nav miqerratê di partî de, bêmewqifiya serokatiya perlemanî li Silêmaniyê, komkirina hemî endam perlemanê Silêmaniyê ku çu cara wisan pêk ve nehatîne Erbîlê, Hemî mueşeratê hindê bûyne, parastina serokê perlemanî baştir e ku bête daxilî Hevlêrê de wekû dibêjin karekî nehezane yan yan hindek hindek karekî neçavrêkirî bête kirin. Tu nabînî xeletî bi xeletiyê bû doktor. Yanî ew jî xelet bû ew jî. Bilbil eger berîka îmza va her du hizba ba te ev lîqa li gel min kiriba te berê swarê xwe silê neda. Heke wê gavê ev lîqa min û te ya berîka, berîka, berîka vê îtîfaqa Yekêtiyê û Goran ba, bawer bike tu ebet ev pisyare nedikir. Na, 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 ev pisyare te nedikirin. Na, na, kak Bilbil te ev pisyare nedikirin we te çi cara wisa pozûhî jî te nedigotî be serokê perlemanî û, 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 û xeletî bi xeletiyê bête çareser kirin. Xelekeyê te ye em şîn sehkê. Heleqe ne tu şîn sehkê û erşîf ke û bîne derê bêje birike Doktor Brahîm Simoho gote nî bira dengê te sîxetê sualê sîxetê sualê te bes dîsa ve ev e karê mîdyayê û ez min qebûl e. Min wextê ez hatî me qenatê Badînansan ez zanim kî temwîla vî qenatî diket ev qenate bi kê ve girêdaye çawa tê te rêkirin ez xwe lê nadama paş. Bes xulasa wê xulasa wê hîn bo li ser wê nerawestin serokê perlemanî boçî kombûnewa yekşembê kire pêncşembê. Boçî serokê perlemanî ji bîr kir tewafuqeka siyasî ji encamê îmzayeka layenê siyasî ew denge bo wî çû. Tu dizanî min çi pisyar li te kiribû doktor berî vê xerê piştî reklamê, piştî navbirê min tenê gotbû dê çawa perleman kara bîte ve ku xelkek li vê qeyranê bi derkevît. Yanî sohbet hemî ew bû. Sohbet ew nebûya ku pêncî heyvê çi kiriye û serokê perlemanî çi kiriye û boçî em hemî lê kom nabîn. Perlemanî kara bike ya ne? Peyama birêz Serokê Herêma Kurdistanê geleka ron û aşkera ye, daxwazê ji layenê siyasî diket. Ne daxwazê ji hevpeymaniya pêkve pêkve bûna ve. Ev yekêtî, yekêtî, yekêtî û êkgirtû komela, komela sor û sor reya xwe da, êkgirtû reya xwe da. Yekgirtûyê gotiye em çi kobûna we nayêne perlemanê heta ku layanê siyasî pêk neken. Ez jî wê daxwaziyê dikim bi rêka mîdya Badînan Sat. Ez hîvîdar im layanê siyasî serbêza danûstandinê rîne xwarê. Bes layanê siyasî çawa? Ewa ha bêze, wa ha kursî ke, wa hinê wê hinê ruq'a hinê Navê filan kesî ye. Bizûtnewa Goran, Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan, Komela Yekgirtû, Keremker rîne xwarê. Wê ew dergehê wê wê peyama serokî ku hatiye belavkirin yê vekiriye. Yê vekirî her çend e heta vê gavê layanê siyasî wekû Goran û wekû yekê dibêjin hêjta ew peyame rismî rismî negihiştiye destê layanê siyasî. Bi tesewira min heta wê gavê ku ew peyame hatiye belavkirin hindek cewabdanê hatê hindek ne. Lê dîsa ve ez jî wê pirsiyarê dikem û daxwazê ji layanê siyasî dikit kite dikem ku hazir bibin kobûneyekê bikin û bi raşka wan e û ez bawer dikem jî wekû bêjin cenabê Kak Mesûd Barzanî dilê wî gelek şindê mezintir e eger layan rîn nexwarê û bo rîfrandomê û bo dewleta kurdî bawer ke çiyê tedhiyê bi xir tişî de dika çawa tedhiye mudê sedsaliya sedsalî bo bizava azadîxwaza kurdî dikirîne gelek apsanehî bo Wê referandûmê bi wî alayê Kurdistanê gelek tişta tenazilê jê biket wekû gelek cara di mêjûya wî de tenazilê ji gelek tişta kiriye û ez bawer im jî di rûniştinekê de renge gelek ev vîr û boçûnê di min û te jî jêk bêne em ji lê peşêman bibin çunku dîtin çêtir e ji nedîtinê di danûstandin ji dabiranê çêtir e we em jî daxwaz dikin di vê remezana wekû dibêjin ya xêr û xweşî de Layenê siyasî Îşallah peyameka xweşiyê hebît îşallah. Ew peyame peyameke peyameke ya ya bê îstîfzaz e daxwaz layenê siyasî ke bo babetê rîfrandomê. Zor can. Da seh kenê ev e siyasetê ji da hemî tişt rî den lê dîsa ve di siyasetê de ew nîne ku em bêjin rûniştin nîne. Rûniştina du qolî partî çu cara xwe jê neda paş. We ya deh qolî xwe lê neda paş. Lê dîsa ve ez û tu qîraatê min û te wekû du mîdyakar, du kadir, ne wekû qîraatê serkirdatî siyasiyê di va ehzaban e. Di encam de çenda bi dilê min ne bi dilê min her tiştekê serkirdatiya partî bêjit ez ê pêgîr bim û ez êk ji wan kesan me daxwazê ji Partî Demokratî Kurdistan dikem ku bi dilekî mezintir Dilekî mezintir bête bête pêş ji encamê wê ru'ya cenabê Birêz Mesûd Barzanî ku mala kurdî, xîveta kurdî vêt hemî layanê siyasî di bin de bin û ez bawer dikem ew xîveta ya hatiye vedan tenê ya mayî hemî layanê siyasî bêne di bin ve. Min ew ji te diviya doktor. Ez dê va her du peywendiya wergirim dem min nîne tenê dê va her duka wergirim hevalan. Kak Veger. Alo. Alo êvar baş. Êvar baş tu Serçavên min zor zor spas kerem ke bira. Gelek spas bi xêra mam êvan te bîne. Memnûnê te me bira. Gelek spas destpêkê de mamosta Mûstafa kir ku bijîn Goranê û herzan ku malê mafeyekê hîn ne ku bijîn beşdarê hikûmetê bibin û bêrîna wî xwest ku bijîn ya ku beşdar nebin. Ser çi binyat ev e bijîn vê daxuyaniyê kir. Ev e silayekî. Sergî ez bas li xaleka dikim ve bijîn Weke Partî Demokratî Kurdistan bi dijîn girtina Goranê û Yeketiyê xwestîn ev e demekî de eger Yeketî li gel Goranê bûye da dilê wan dikin. Boçî? Erê vêrê bijîn Yeketiyê Goranê ji moxriyayekî nîne ku bijîn. Bawer bike dengê kak vegerî gelek dîr digehîte min ne ez tê digehim ne diktor tê digehît. Hevala heqîqet. Erola. Hek kak veger heke dubare ke ev e eziyet nebît. Kak Veger. Lêborînê ji te dixwazim heke bi şeyî dubare ke ev e. Kak Veger. Nizanim. Kak Veger kerem ke bira. Kak Azad kerem ke. Dê Kak Azadî wergîn Kak Veger lêborînê ji te dixwazim nisa deng negeşt em ka dê dengê Kak Azadî çawa bît. Kerem ke. Serçavên me baştir. Xêrhatina mêvanê berêz jî dikim. Zor zor spas kerem ke bira. Dengê min wasa hene. Zor baş e kerem ke. Zor spas. Diyar e ku mêvanê hêja amaje pê kir ku berêzî wî endam parleman e di nav heyeteka teşrîî de ku dibijinê parleman. Belê. Karê parlemanî jî ew e ku teşrîa û reqaba cêbicêkirina parlemanê bike. Belê. Bes wekî mêvanê hêja jî û kak Bilbil gelek jî min amaje pê kir yanî bernameceyên dîn berê. Belê ev rewşe naxwazitin ku aliyên siyasî li dij hevdu. Çawa bêjî planên siyasî li duşa du bab in lê vedigerin ku cade bi çi dixwazin. Yanî ji mêvanê hêza yek stratîja kiyana kurdî li hember hikûmeta Bexdayê ji mezintir nîne ku aliyên siyasî li gel hevdu de bicivin. Nisbet ew rêkeftina ku mêvanê berê jî amade kir ku eger Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê berê xwe jî bihê dîrokê, yanî gelek caran tavsiye bi xwe ve da her îtîfaqiya Goran û Partî lê pêkînana hikûmetê me dî çawa ku Yeketî da yanî hate piştguhê xistin. Belê ev e siyaset e vê tu qewaidê di lehbê siyasetê dizanî piştî hingê bes zêrî rewşê da kak Bilbil min ew ku wekî berêzê te jî hemî gava amaje pê biket. Pêdiviya ruhê lêpirsînê di navbera aliyên siyasî de hebit ku ez jî ne li gel tes'îda îlamiya tevgera Goran bûm belê bi dax ve xelat e, nabitin yaxud ew jî şaşî hebûne bes wekî berêzê te jî amaje pê kir pêdiviyê hestê neteweyî yê Kurd bête liblivandin û girîngiya Parlemana Kurdistanê jî bi dîtina min bête karakirdin ku ew e xîtaba Kurdî li hember hikûmeta Bexda bê ronkirdin. Ku eger fîdralî nehate cibicikirin kurd berev konfîdralî ya xud mafê serbixwe yê bi çê û zor spas. Zor zor spas bide kak Azad. Tenê yê kak Azadî bi diristahî gehiştine min. Diktor ez bawerê me te jî law guhlî bû. Belê belê. Bi rastî bes têbîneka biçûk partî yan ew îtîfaqa partî û yê goran yekîtî piştguh nehavit yanî bo tarîx yanî bo mêjû. Yekêtî bi rexbeta xwe ev şerakete qebîl kiriye û Yekêtî ji encamê berpirsatiya wê ya mêjûyî ev rike jî mane di hikûmetê de. Yanî ez wisa dixwînim. Yekêtî dizanet bê Yekêtî yanî hilweşandina hemî dam û dezgeh û muesesatê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne û heta perlemanî jî de. Bi qenaeta min dîsa ve eger ehzabê siyasî bişên çarçovê Iraqê de, di çarçovê nêvdewletî de ê girtiya xwe nîşa alemê biden, boçî di çarçovê navxweyiya xwe de neşên vê çendê bikin. Ne seyr e, ne seyr e layenê siyasî di mêjûya xwe de li Kurdistanê de her caran danûstandin bûne, cara şer bûye, cara pêkhatin bûye, lê dîsa ve hemî ew zirûfe ne wekî vî zerfî ne. Ew zerfeyê hindê belê em hemî daxwaziyê bikin layenê siyasiyê di kurdî vêkî bikevin û em daxwazê ji hemî kesatiyê di kartêkirdin hey ser va layenê siyasî kesanên xudan şiyan û axifnawat xud di lan van layenê siyasî de karekî êkcar mezin bikin ji bo gihandina van layenê siyasî li bin wê xîveta min behs lê kirî çunkî em ê li ber babetekî gelekî mezin rîfrandom û rîfrandomeka bê layenê siyasî Rîfrandomeka dê ya leg bit. Zor can. Heqîqet dê rîfrandomeka leg bit. Ala ala helgirina Kurdistanê û îlana dewleta Kurdîs Kurdistanê eger em hemî pêk ve şerîk nebin di vê çendê de şerîk nebin vê çend. Lê dîsa ve min dît gelek ev babete girê da ne boçî perleman kara nakevin şilî pîj rîfrandomê bikin boçî rîfrandomê bikin kara perleman nakevin. Perleman ji mu'teyatê layenê siyasî û îtîfaqatê siyasî Vêk ketin û jêk vebûn. Vêk ketin û jêk ve. Daxwaza me ew e layanê perlemanî bike. Beş aye eger perleman bi vî rengî ma û firsetê tarîxî hatine pêş ku referandûm û îlana dewleta kurdî bête kirin, pamigirtî me perlemanî ne, em hesabê siyasî ne, em ê li bereyekî Kurdistanî de û firseta mêjûyî bo me hat baye li notoyekê notodê û me îlana dewleta kurdî bikin, me çu perleman nebûn. Me çu perleman nebûn. Lê dîsa ve. Xwesta me ew e, me temennî, em temennî dikin siba, evro berî sibahî perlemanê me kara bikevit. Ew kara keftine bes naçê bit em layanekî gunehbar kin û xwe xwe bêguneh nîşa xelkê Kak Azad dibêjin ez ebed ne digel hindê bûm ku ew ragihandina goran ew berî çendekê ku kar serkerî û ew ragihandina ku ya ya dil êş bi heqet û teman dem de bijîtin naçê bî demekê wekî vê gavê de em bêjîn plan dijî hevdû bêne encamdan. Yanî bîtin merema wî ew bîtin ku ew sikala dijî new Şêrwan Mistefa hatiye tomarkirin û yan em bijîn heta ew tometbarkirina hevdû di nav ragihandinê de û pêş çavê cîhanê xirekî. Kak Bilbil, ez zanî çi dibêjim, şikayet kirin li mudeîl am, îdia, îdia û mehkema û ew hanê yanî wextê bijîn qanûn, qanûn e û ew daxwaza qanûnê dikin, tiştek hate pêş, tiştek hate pêş. Yanî bila em va tişta wisa mezin nekin. Yanî ez wextê şikayeteke li min hate kirin ez li çi mistewayê siyasî bim? Ez çi mistewayê siyasî bim dê berdem mehkemê rawestim. Çunku wextê ez çim berdemê mehkemê rawestim weney neweyiyê derêxim ku ev tişte wenî ne ez ê mana wê siqlê xwe yê siyasî duqat dikem dê xwe pêşêxim dê me pêş. Û eger we jî derket bit çunkî ev ev nikolîkirin ku ku naç naçine ber demê dergehê mehkemê û gihan azandina hinde babetê dîtir bo çinde babetê dî nayêne çend mehkemê lê dîsa ve ez wekû endamekî perlemanî wekû kadirekî Partî Demokratî Kurdistan nayême di nav babetê skala û mehkema da çunku ew babetekî girêdayî mehkema ne bila mehkeme caba xwe bidet û û bila caba wa layenê siyasî layenê siyasî bidet. Wirjandina her ragihandinekê bo evro neyat berjewenda ye. Ez wextê vê gavê dibêjim heta ez gel vê lanî nebûm bêtir hikmetê da gel eve bêtir hikmetê da min new min neşikandina wî layenê siyasî ye. Yanî reng çunku her man miareza. Yanî bo nimûne heta me sal û çendekê dixwe li perlemanê bûyne min yek rojê nedît li hola perlemanî ku bêna şeraketêş goran bêt bo hikmeta Herêma Kurdistanê We bo ê girtina layanê siyasî min hemî gava dît hevdey şibata li defwa. Hemî roja defwa hevdey şibat bû. Kewate nemana wa di hikmetê de baştir e di mana wa hikmetê de û her em birayê têkin û hevalê têkin û perlemanî kar bikin. Xelk dibêjîtin endamên perlemanî bi giştî diktor. Belê. Çi helwîstek hebûye ku deng lê bê. Cenabê te dibêjîtin min çi cara nedît bênin em bêjîn şeraketê dat. Bes xelk dibêjî çi helwîstek hebûye ku dengek lê bêt Bo kara kirina ve a perlemanê. Wellahî tu dîsa ve dibêjî. Kara kirina perlemanê ev e ez ê fraksiyona partî dibêjim me te da perleman em hez kin kara bikevin. Layenê dî siyasî dibêjin em hez kin kar. Bes kara ketina ez dibînim ne wekî kara keftina layenê dî yê siyasî. Ew ru'ya xwe ya her ya caran çinê hosa ki perleman bête kara kirin em ru'yayeka dî em layenê siyasî ne. Emma tu ne perlemanekê musteqil î. Ev ez mesûl im ji vê axiftinê. Yek endam perleman naçê bitil Kurdistanê bêjit ez endam perlemanekê musteqil im. Tu hizir neke ku min sînda qanûnî xwar û ez ji layenê siyasekî çûm ez girêdayê hizbeka siyasî me. Yanî tu berjewendiyê tu hizbê dernakevî. Ez bo ez ez yê Ne tu yan hemî endam perleman yanî merem hemî belê. Em hemî endam perleman. Bi zû nava Goranê gote her 24 meqadê xwe destê xwe bilind nekin bo filan proje yasayê. Em çûne minaqeşê her 24 a destê xwe bilind nekirin. Projê Yekêtiyê gotî bo serokê perlemanî destê xwe bilind nekin çunkî çarçovê derveyî hikmetê de gotê. Eger ne ez a li pêş çavê min pêş çavê min re'ya cêgirê Encûmenê Wezîran ew nebûya serkirdayetî Yekêtiyê daxwaz kirî çendamê xwe yê perlemanî destê xwe bilind kin bo serokê perlemanî ne çuka ez tolê vebûyme. Kîşkê hewe bi îcma destê xwe bilind nekiriye doktor te behsê va her du ga kir. Me nisbet me partî me partî weko partî me li heviya tiblê desta me Yanî hevalêt me. Tewcîhat bo hewe jî hatin wekî ku tu zanî bo vana çûyne. Bo kê? Yanî bo êketî û goran ku tu bijî tewcîhat bo çûn ku destê xwe bilind nekin ser filan projeyê. Ne ne nisbet me ji layê siyasî ne. Tu hizir neke ku hema em çûn me çakitê xwe dikirine ber xwe û bi keyfa min e destê xwe rakim û destê xwe nerakim. Ez girêdayî fraksiyonê me û fraksiyonê girêdayî layenekî siyasî ye. Me jî kobûneyê xwe dikirin û li kobûneyê siyasî de digote me evet em bi meslehet de dibînin eger destê xwe pê rakin destê xwe pê nerakin. Bes dîsa ve çi cara bîra min nayet, ev fraksiyona partî de hema got bi tê bil îcma destê xwe nerakin bo filan tiştê. Lê dîsa ve wê jî nabêjime te, bes teserrufatê Komela Îslamî, teserrufatê Goran derece êk, hîç gorîn neket bo ru'yayet wayet muarazê te encamê şirîk bûn. Wextê tu şirîkê min bî vê tu wekî tu vê tu min tu min neşkênî vê tu herî min bikey. Vica ew şeraketa vî rengî rastî ez gel danebûyme. Min çi bawadirê xêrê nedîtin ji wê şeraketê. We pê şeraketê jî da xwendina min bo şeqamê siyasî û şari'ê siyasî û tesrîhatê goran û tesrîhatê komal ez yek ji wan kesa bûme ez gel danebûyme ew îtifaqa siyasî çê bi. Dîsa be hingê jî Partî Demokratî Kurdistan em hemî ev ev endam perlemanê de min li gel wê îtifaqê nebûyne. Daxwaz ji me dikir belê hindî em layenê siyasî beşdar bin hikûmraniyê baştir e. Lewra ji me pêgîrî wan biryarê serkirdatiya xwe kirin. Welatên zilhêz nimûna Amerîka tu dibînî heta vê gavê bo çî fişarek yan em bêjîn giftûgoyek nebûye sebaret karakirina vê a perlemanî? Wellahî pisyareka geleka cihê xwe de renge renge ez ji mêj lêviya vê pisyarê bûme. Ez wextê nwênerê Emrîka bûm û nwênerê Brîtanya bim heta ez pêdê nenibim li gel va layenê siyasî. Tu. Tu dibînî li wê rojê were peşîman bûyî lê êdî nahêne nav kêşên Herêma Kurdistanê de. Ev dewletê tenê ne ez û tu ne Seyda kurê min sera te serê kurê te de'mande qusîya min efî ke ema ma te efî ev şeve hatine pêş ka pê pêk bînin û xilas. Ev e dewlet in. Îstratiyatê di mezinê teyn. Wextê bên heta spêdê nenivin nenivin û ez spêdê rabim şîna celsa perlemanî li yekşembê bikeme pêncşembê tecawiza wê zehmet û wê mandîbûnê wê fişara fişara Brîtanî Emerîkî bikem û li gel layenê diyê siyasî ku me bi xwe jî îmza kirîn ev el deva tişt e. Yanî tu tu mutmain be wa tu dî tecrûbeyeka wa wa quweteka wa bo mufawazat û êk nêzîkkirina layenê siyasî yê kurdî feşel îna şencamê tecîlnekirina wê rûniştinêş yekşembê we da viyan rûniştin pêncşembê bê Zor jana. Doktor dayê min berev dîmahîkê vat. Min hez kir pitiriya demî digel te. Min lê heger cenabê te peyveka dîmahîke bî Hîç peyv min nîn ji bilî wê peyva kak Azad behs kirî. Em hêvîdar in bi giyanekê neteweyî, giyanekê êkrêziya miletê Kurd, bi giyanekê kerem kirin Brîtanya deng dan ku wekû dewleteka serbexwe derkevin ji Îtîhada Ewropî. Heqa wextê wê jî hate min ji Iraqê derkevin, wextê wê jî hate min em neyêne girêdan li welatekî ve bi navê Ummel Erebîye, me jî dewleta xwe hebit we bo vê dewletê jî ev rîfrandoma têt. Ez hez dikim layenê siyasî xir li bin vê bangewaziyê bê çiku bangewaziya rîfrandomê û îstîqlaliyeta Kurdistanê bawer bike hemî gava çên perleman rûte xwarê bes hemî gava furseta îstîqlala Kurdistanê dest me nakevit hemî gava rîfrandom dest me nakevin hemî gava perleman çêt rûte xwarê bes hemî gava îstîqlal dest me nakevit fursete we bawer biken bawer biken eger vê fursetê em ji dest biden qenaeta min furset nazivirteve ji ber du sê sebeba. DAIŞ berev înhiyareka mezin a çit û berev nemanê a çit. Çunkî em nizanin le'ba siyasî piştî DAIŞê dê çi lê yêt. Em nizanin dê çi lê yêt. Lê em êk tiştî dizanin, meşyayî xwe bikene dilê dewletan da û dewletê zilhêz da, meşya wekû miletê Kurd û Pêşmergê Kurdistanê meşya wê rêzêl bo xwe bi dest ve bibînin ku ez bawer dikim her wextekê îlana dewleta Kurdî bête kirin. Bi qenaeta min eger evroke Bintagon nebêjit, Sibe hemî ev dewlete dê piştevaniya xwe bo dewleta kurdî ragehînin. We bi qenaeta min dewleta kurdî dê te ragihandin. Sivî diyar layenê siyasî baş bizanin ew dewleta kurdî eger hemî Kurdistan nebit, Hevlêr nebit, Dihok nebit, li gundekî bit ew dewlete dê te ragihandin. Çunkî eva hatiye kirin ez bêjim jî heke em vê firsetê ji dest bidin me gele tiştê ji dest dan. Wa xeberê min ê domahiyê ew e ez hîvîdar im ji hikûmeta Herêma Kurdistanê Kar asaniyekê û fişarekê bêxte ser xwe bo dabînkirina mûçeyên xelkê me, çunkî xelkê me evroke çend viyana wa bo Kurdistanê ya bilind e, hin daxwazê ji hikûmeta xwe dikin ku hazir in tedhiyata bo Kurdistanê bidin, bes hikûmet jî wekî dibêjin bi çavekî dîtir, bi fişareka dîtir, bi peywendîkirina xwe li gel dewleta û bi destveînana maliyeteka mezin ji van dewleta her çende wekû pêşçav li mîdyayê dirêxiyê nakin lê dîsa ve daxwaza me ew e ku ku fişareka dî jî hêşta bêxine ser xwe halê xelkî xweş kin. Belê. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bi we jî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrikreya bernamê hewe ê vara badînan. Hîvî dikem em şev biçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.